jiyan bike çi wê. Were carekê min de ma bi qej min va re va ker. Li gundê Mêrkan ser bi nahiyeya Mabata 45 darzeytûnên du cotkarên Kurd hatine birîn. Heme şerefsiz hedûn. Cotkarekî Kurd bi dilşewatî li nav darên xwe yên birî digere û kela dilê xwe derdixe. Ew nehano molê xelkê nehano. طلع Nehano molê الملك xelkê. العالم. Wallah lazim nehano. Mafnas Ednan Mistefa Murad ku xelkê gundê Mêrkan e, ji tora medyayî ya Rûdawê re got ku çekdarên Emşat li gundê wan in û 25 darzeytûnên Nezîr Xelîl Kenc û 15 darzeytûnên Mistefa Mehmûd Hemalîko birîne. أنا بص سجا والله العظيم ما بعرف. طلع بخاف ما بخاف من الله ما بخاف من الله. Murad got jî ku cotkaran gilî kiriye û berpirsê ewlehiya giştî li Efrînê agahdar kirine. Li hember jî xelkê herêma Efrînê ji çend rojan ve dest bi hilmeteke paqijkirina nav gundan, çakkirina rê û kolonan û çandina daran li herêmê kirine. Navê min Kîfah Murad, ez keçikek ji keçikê Efrînê me. Me dû me hene me dest bi mubaderê xwe kirî. Mubaderê me em Efrînê şên bikin, çi gemar e em kom bikin, çi dar e em biçînin, çi dar e em av din. Hedefê me û armanca me Efrînê me dar bi dar em tekrar şên bikin. Li navçeya Meydana jî gundiyên navçeyê kom bûne û nav goristana giştî ya navçeyê pak kirine. Ev dîmen taybet ji bo tora medyayî ya Rûdawê ji wê navçeyê hatine şandin. Destê giyo soxbin û em ê xizmet bikin, miletê me were bi kîf li nav be û dor berê me inşallah wek berê bibin. İnşallah inşallah. İnşallah wek berê dor berê me bilind bibin, mezin bibin. Piştî derketina hejmareke mezin ji Erebên hawirde ji herêma Efrînê, xelkê navçeyê hewl didin ku rewşa jiyana xwe wekî berê vegerînin û asewarên têkdanê çak bikin. Hisên Umar, Rûdaw. درمان.